Dem baş xwendekarê me hêja refê diha. Piştî me diwana xwe de ya avên diherik de me berdewam kir. Niha em ê avên bin erd bora îro şirove bikin. Avên bin erd diwana çara de avên bin erd weke hûn zanin Avên bin erd gelek cêderê wînakê hene. Cêderê wînakê êgo ji derya û okyanusa tên. Ev ava nişor e û wekî dî jî avên go ji ser wê erdê, ji çema û ji berfê û wekî dî jî baranê. Ev ava ava ya ya şêrîn e. Wekî dî jî avên êgo ji qatên tektonî derdikevin. Ew avê germ êgo bi gelek nexweşiyên mirov û wekî dî jî aliyê geştyara ve gelkî pir baş in. Avên bin erd ji em dikarin bêjin ke bênase ew avên ku ser wê ser wê erdê diherikin. Ev avên ku ser wê erdê diherikin ke çema wekî dî jî baran û şiliyan û qeşayê jî dihelin û di binê erdê de li vê dekê ev av Derbas dibin li binê erdê de li gorî li gorî em dikarin bêjin li gorî sistbûna erdê. Hey ew erd ew erda ku ku ew av serê diherikê ew erd kilsiye yan jî weke kêç yanî wekî dî jî ew çavkê nakê ê ku tê re derbas dibin çavkê nakê hene weke kevirê kevirê kilsî weke xêzkî û weke ax em dikarin bêjin di vê erdê de ev av derbas bê binê erdê. Hinga ku ava ku li binê erdê disekinê di qateke di qateke hişk de disekinê. Em dikarin bêjin ino ew qata ku ya hişk de disekinê ew qat bê qata ava ava bin erd ya ku tê serê sekinê weke qatin kevirên hişk ke granît em dikarin bêjin wekî dî jî ê krîstel ev kevirên veguhertî ev her ev her sê cûreyên kevira ê ku avên bin erd serê digirê. Em niha derbasî wana xwe bin xwendekarê hêja. Destpêka wana me de avin bin erd, avin bin erd şiliyên ku dibarin ser wê erdê di nava axê, nava axê re xwe diberdin binê erdê, binê qata erdê ev ev qat binê qata derbaskirî di kom dibin û an jî di binê erdê de jî di qelaştina erdê de yanî qelaştina erdê de diherkin ji van erde avana re dibên avin diherikin ew avin avin bin erd ev avin bin erd ji wer têr gotin. Û ketina avên bin erd de girêdayî hin hêmanan weke çi? Weke pirbûna şilî, pirbûna şilî, kan bêjin pirbûna şilî weke baran û berf û qeşayê, baran û berf û herêma gorî herêma gotê de hênika ziwa ye. Wekî dî jî xweherbûna wê qatê, wê qata ew ava bin erd ku dikeve xwar de, qata wênakê xwehera an rast e, bê vê jî girêdayî ye. Wekî dî jî pileya derbaskirinê, pileya derbaskirinê em dikarin bêjin ino girêdayî ye. Boa çavkê di hundirê wê qatê de. Yanî girêdayê boa çavkê di hundirê wê qatê de. Ew qata ser wê erdê qelaştina ne yekê. Ev axa, axa wî nakê mesela xêz e yan axa wekî dî jî yan qata wî nakê em dikarin bêjin ino kêç e wekî dî jî herêma gotê de yanî ev ava derbaskirî girêdayî ye li gorî herêma gotê de, li gorî pirbûna şîlbûna wî nakê, li gorî jî li gorî ew qata gotê re derbas dikê ava ser wê erdê dixwe derbas dikê binê erdê. Gorî li vê wana ku bor tê xuyakirin, awayên kombûna ava avê li vê dekê qata derbaskirî ya ser wê erdê, qata derbaskirî ya ser wê erdê, qata duwa qata bin erd û qata hişk ya ku ava bin erd serê sekinê. Li vê dê ev qata ku bor tê xuyakirin ya ser wê erdê girêdayî niha li vê dikê ew baran ku dibarê ser wê erdê wekî dî jî di vê qatê de derbas bê binê erdê ev qat li gorî çavkê wê nake pirbûna çavkê wê nake em bêjin weke qata xêzî ev ev yanî qelaştina wê nake xêzî bê gorî an wekî dî jî kevirê hişk bin li gorî vê nake derbas bê binê erdê. Hey ku kevirê hişk bin ew derzê ku tê de av ku derbas bibine erdê wekî dî jî kevirên ku kêç bin yan xêzî bin derbas bê zû erdê. Ev pênaseya em dikarin bêjin pênaseya û nerînek ser qata bin erdê. Li vê dê mînakek di diwana we de heye, li bêjê cihê pir şilîdar yan xwedî qateke derbaskirî rast ev bi awayekî hesan dikevine nû erdê de. Ev weke me ji we gotî xwendekarê je li cihên kêm şilî qata xwe qata axa wê nederbaskiriye û hindik. Dikevin nava erdê de. Li vê dekê ew qat girêdaye pirbûna wizê û kêmbûna şiliyê nakê û yan jî qata cureyên wê qatê li gorî weke dibêjin sistbûna erdayê nakê an derbeskirî bî an jî nederbeskirî bî. Ji kevirên ku avên şilî şilî û berf derbasî nava erdê dikin, kevirên derbaskirî têne gotin, ev weke me ji wer behs kirî û kevirên derbas derbaskirî weke kevirên xêz û keç, kevirên xêz û keç, ew kevirên xêz û keç, ew kevirên derbaskirî jê tê gotin. Av Av ku di qata kevirê derbaskirî de bê re bê derbas bê û dikeve hindurê erdê de li ser qata kevirê nederbaskirî ev qat qata hişkî ji bê hişk jêr tê gotin ava ku qata ava ku ava bin erd serê sekinê ya hişk jêr tê gotin kom dibê mînak li wêdekî daniya kevirên nederbaskirî weke kevirên kêl an granît an jî cam an krîstal ev her sê kevirên cureyên kevirên veguhertî ne wekî dî jî kevirên agirî ne. Di cure ne, kevirên veguhertî û kevirên agirî. Yan kevirên dûrdeyî ê ku ser wê erdê, ew kevirên ku av jê derbas dibe û kevirên veguhertî û kevirên agirî, ew kevirên ku av serê sekinê û qata dibînê qata bin erd. Xwendekarê can, ha li vê dekê avên bin erd bi taybet li bajarên ku ji aliyê avên ser erd de lawaz in. Mînak, em dikarin bêjin ino ew bajar ew ew herêma ku lawaz bê ji çi de li baran û şilî û berfê de weke herêmên çolista herêmên çolistana yan herêmên ku kêm baran û baran û berf wekî dî jî gorî gorî herêma ku tê de tê xuyakirin in ku ev herêmê ku ziwa bin ev herêmê ku ziwa bin ava bin erd jêr giring e. Çima? Ava bin erd ew girîng e ji bo vexwarinê yan ji bo çandinê yan ji bo pêşzaziya temam yanî ji bo bina yanî ji bo çandinê û ji bo vexwarinê û ji bo pêşzaziya av av gelkî girîng e. Bajarên ku kêm şilî bin yanî ew av tê derxistin bi hin awaya weke bîr, bîrê asayî û bîrê irtîwazî weke Ew bîrê ku bi dista têne kolanin, ev bîr piştî ku têne derxistin ev av bi çandiriyê re yan bi xwarinê re yan jî pêşaziya re têne îstemalkirin. Li cihên ji bîrên têne kolan ji vekirin û vekirin avên bi riya dewsînê ber bi rojor ve heldikişin û derdikevine ser wê erdê. Dema ku Dema ku bîreke irtîwazî an bîreke asayî ku tê kolan, ew qat qateke hişk tê şikandin. Bîra irtîwazî, ew pîra irtîwazî, ew bîra irtîwazî, em dikarin bêjin in ava ev ev qata ser wê erdê ye yan jî ev nakê ev ava ku tê de ava te ku tê de kom bûbê, ev nakê qata hişk e, ev qata hişk e. Ew bîra ku tê kolandin, ew bîra ku tê kolandin qateke hişk Qatek te vê qata ya sist derbas dike û dûvra wekî dibêje ya irtîwacî qata hişk jî derbas dike li vê dekê dihê qateke avê. Qateke dî ya qata avê. Ev qata avê hinga ku di wê dekê hatiye girêdan di wê qatê de, di wê qatê de hatiye girêdan yan ku ku tê kolan ew bîr, ew bîra ku tê kolan piştî ku tê kolan ev av ji xwe re herdikijê ba jor de. Yani derkevî banî ji xwe re. Li vê dekê ev av weke me gotî gelkî girîng e di aliyê çandinî û vexwarina avê wekî dî jî pêşdandiya de. Weke em bêjin hin avên bin erd bi hin avên bin erd bi xwe derdikevine ser wê erdê erdê Kurdistan ji aliyên çavkaniya ve dewlemend e. Weke hûn zanin Kurdistan herêmeke Kurdistan herêmeke çiyayî ye. Platoyê nake pirin, çiyayê nake pirin, wekî dî jî deşteyê nake pirin, herêma ku çiyayê nake û platoyê nake û erdayê nake li gorî astaya deriya bilind dibe, ev herêma li vê dekê çavkanî û ava bin erd li vê dekê pir bûna. Û mînak weke Kurdistan. Kurdistan weke li vê hejê de di pirtûka de behs kirina, vê dekê di pirtûkê di vê wanê de Kurdistan ji aliyê çavkaniyê avên e dewlemend e, avên ku ji çavkaniya cûr bi cûr derdikevina, Awayên kombûna avên piranî ji bo vexwarinê wekî dî jî bikaranîne, her wiha di nav avdana qadên çandiniyê têne bikaranîn. Ev weke kemînak em ji wir behs kir di aliyê Kurdistanê de. Li vê wana ku ji wir tê xuyakirin di vê de xwendekarê me hêja ev wana ji wir tê xuyakirin ino qata Qata serûyê erdê wekî dî jî û qata av gotê de kom bê wekî dî jî ew weke bîrê gotêne xuya kirin, bîrên asayî, bîrên got bi statêne kolan, wekî dî jî ew bîrên irtîwazî. Ev di hundirê vê qatê de weke mînak di vê wanê de ji wir hate xuyakirin. Di roja me de di roja me de welatê ku pirsgirêka avên dijin kêmanî avên dikişînin bi kolana bîran û rêbazên cûr bi cûr avên bin erd sûd war tên girtin. Avên ku bi riya bîran ji bin erdê tên derxistin weke avên bi ji bo bixwarinê û an jî avdana çandiniyê an jî qadên piştazî û tê bikaranîn. Ev weke me ji wir behs kirî xwendekarên me ca. Karê avê, girîngiya avê, hin avên bin erd ji qilaşan di qata derbaskirî re derdikevin ser rûyê erdê, ji wan avan bin erd yên bi ku xwe re derdikevin ser rûyê erdê, wekî dî jî avên ku bi xwe re tên derdikevin ser rûyê erdê weke kanî ye. Weke kanî ye ew avên ku xwe bi xwe re derdikevin ser erdê, wekî dî jî avên piraniya avên bin erd li qontora çiyaya û deştan bi oluvyonan û qadên çiyayî peyde dibin. Ev weke kanî, ev kanî, kanî piranî li ku de têne xuyakirin? Deverê ku çiya, wekî dî jî deverên ku plato û li gor asta derya ew dever ku bilind bê û şiliya wînakê pir bê, li vê dekê kaniya wînakê kaniyê jî pir in. Weke ke mînak me gotiwa Kurdistan kaniyê kaniyê pir tê de hene. Ji bo ino erda wînakê bilind e. Em niha li vê dekê xwendekarê me ji awayên derketina ava bin erd. Awayên derketina ava bin erd du awa hene. Ava ew ava bin erd ya ku bi xwe re derdikeve û yan ku bi destê mirova derdikeve. Ya ku bi xwe re derdikeve ke mînak em bêjin kanî ya ku bi xwe re derdikeve û ya ku bi destê mirova derdikeve weke bîr, bîrê asayî û bîrên irtîwazî. Ev her du ke mînak in. Li vê dekê pirtûka de Avên bin erd bi du awayên derdikeve zemînê yan bi xwe re yan jî bi dest bi destên mirova ye jî. Hin cûreyên kehniya ê ku bi xwe re derdikevin weke kehniyê geliyan, kehniyê geliyan li vê dekê li gorî wana ku pirtûka we de tê xuyakirin kehniyê geliyan ew kehnî Dema ku çemek, dema ku çemek di herêmeke çiyayî de, em bêjin kemîne ev ev kehniyê geliyan li ku de têne xuyakirin deverê bilind de. Hesen ku ew dever rûerda wan kê pir bilind bê û çiya û newal hebin tê de. Mînak vê dekê di wan awa de dema ku çemek ku diherikê ew cem ku ho gorî kûrbûna xwe ev çemê ku diherikê ev ev çemê ku diherikê Ev çemê Godherkê erdê pir kûr dike. Ev her du aliyên ew qeraç ku li derdorê nake erd kûr dibe li vê dekê ew kaniya ku derdikeve di qata ku de derdikeve di qata hişk de tê xuyakirin ev ava bin erd tê xuyakirin li gorî wê nake. Kehniyê geliyan ji avên ku qontorê geliyan re derdbas dibin ser wê erdê re kehniyên geliya têne gotin. Di qontorên geliyan de Avên ku ji binê erdê derdikevin piranî çemên çem tîmar dikin û li ber çiyayan jî av bi bendor in. Ev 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 ava bin erd ew kaniya ku çêdibe. Li vê dekê tîmarbûnayê nake dê çemê ku ber re diherike. Wekî yanî ev tîmarbûna ku ava bin erd derdikeve kanî derdikeve de tîmarê dê çe tîmarbûnê dê çe dê wî çemê ku ber re diherike. Li ber çiyayên avên bin erd ji qata derbaskirî re navbera du qatên nederbaskirî de derdikeve, navbera du qatên nederbaskirî re, navbera du qatên nederbaskirî re derdikeve. Li vê dekê navbera du qatên nederbaskirî derdikeve, derdikeve li ku dê? Ew kaniya ku derdikeve, derdikeve ser wî çemê ber re diherike û tîmar bûna wî nake diyê de. Ev wane jî bor tê xuyakirin di weke ke xwezayî de asta avên bin erd li vê dekê wekî dî jî ew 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 çiya wekî dî jî ew gelî ew ava ku diherikê li vê dekê ke mînak em bêjin ew kehnî meselen el vir ew kehnî li vir teqiyaye meselen em bêjin ke mînak em ev ev kehnî li vir teqiyaye tîmarbûnê dê vî çemê ku ber diherikê. Ev ke mînak ev em me gota weke me gotî hin cûreyên kaniya kaniyan hene weke kaniyên geliye destpêkê de yan duwa yan duwa kehniyên qata qatan yan kehniyên derzan yan kehniyên deverên goştkestî ew deverên goştkestî ew xêzika goştkestî dibêjinê de faye Faya tê gotin jê re ev ev xêzgeha gotişkesî bêjnê de faya. Li vê dekê li qatên derbaskirî û nederbaskirî yên li ser hev kom bûne pêk tên û jêderên avên jê xeta şikestî ew xeta şikestî yan faya jêr tê gotin. Li vê dekê em dikarin bêjin. Ji avên ku di xetên şikestî re derbas derdikevin li ser rûyê erdê re cêderên faya tê gotin. Cêderên faya ev cêder masdar vê dekê cêderên faya li vê de jêr tê gotin. Dema ku qatek lêva jor û lêva jêr de lêveke jêr û lêveke jêr heye ew lêva ku derkeve xwarê li vê dekê ev lêva lêva ku derdikeve xwarê li vê dekê qateke avê qata ava bin erd têne xuyakirin li vê dekê kehniyek derdikeve ser rûyê erdê. Kehniyek derdikeve ser wê erdê, ew kehniyên tektonî jê dibêjin an kehniyên şikestî ê ku li derza de derdikevin, ew kehniyên tektonî jê re têne gotin. Li vê dekê ji ber ku ji ber ku ji kûrahiya kûr tên germ in. Yanî ev ava ku ji vir ji vê ji vê ava bin erd ya ku derdikeve dema ku qatek lêve jor û ya jêr yek ji wan derdikeve xwar yek derdikeve jêr de, Li vê dekê ew ava bin erd ya ku derkevê aveke germ e. Aveke germ e. Çima aveke germ e? Aveke germ e ji ber inu em dibêjin inu ev av ji binê erdê tê. Ev av aveke mînak me cem bêjin burkanî ye yan ji deverê tektonî tê yan ku ji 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 wa ji wa nêzîk nêzî wa şepêlên germ ê ku germahiyê di nava erdê de nêzîkî wan nake tê. Nava erdê wek em zanin. Navkê heya jor de pilaya germiyê hine hine tê kêm bê. Heya ku dihê ser qeşanê pilaya nakê germ bê. Bes nava erdê de germ a, ava wê jî li wê dekê nêzîkî va qatê nêzîkî ser tovla banî de av jî ew ava bin erd jî germ e. Kewn hinga ku qatek lêvek jor û yek jêr de çêdibê, yek tişkê, yek derdikeve jor de yek derdikeve jêr de, li vê dekê ew ava bin erd ya ku derdikevê avên tektonî an avên qatan kaniyên ew kaniyên qatan jêr tê gotin. Ava wênakê germ e ji aliyekî ve û wekî dî jî ava kaniyan, ava kaniyan di vê dewlemend de di hîman demê de jî bi tevahî nexweşiyan cûr bi cûr têne bikaranîn ji li vê alî ve jî yani nexweşiyên ku mirov di wa kaniya de ew ava ku jê di wa kaniya derdikeve nexweşiyan jî mirov rehet dike weke dibêjin weke em dikarin bibêjin Nexweşiyên ê ku laşê mirov diher dike ji ji vê aliyê ve jî em dikarin bêjin taybetî giştiyar yanî aliyê giştiyara ve jî giştiyarên ku hundir û yan derve jî tên li va kehniyan ji bo va kehniya bibînin hundir û de xwedî girîngiyeke û beşek ji avan ku ji xetên şikestî derdikevin weke ava kenzan ji tê firotin jî av avên ku ji ji va kaniyan derdikevin av av jî têne firotin ji bo vexwarinê girîngbûna înakê ya herî pêş ya avên bin erd vexwarin e. Vexwarina çima? Ji bo ino ew ava ku bin erdê derdikeve qirêjbûna înakê kêm e. Qirêjbûn tê de nîne. Qirêjbûn tê nîne ne weke ava ava ser erde. Yanî ew ava ku li qatekê derbas dibe û dikeve qa ava bin bin erd de yan ku ji binê erdê tê ev ava herî paqij ya herî ku qirêjbûn tê de nîne ev nakê ava bin erd yê ku ji kaniya derdikevin wekî dî jî kebîrê irtîwazî wekî bê bîrê asayî ava wînakê gelkî girîng e. Mînak kaniya Xabê. Ya Xabê weke hûn zanin Xab Xab ew şikestina tektonî ya golê çêbûbû li wê dekê qatek derketî xwar û qatek derketî jor de ew wê dekê kaniya Xab jêr tê gotin sedemên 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 tektonî. Ev yan duwa kaniya kaniyên qatan an kaniyên derzan an kaniyên tektonî jêr têne gotin. Yan siya kaniyên floklozî. Kaniyên floklozî em dikevin kaniyên floklozî yan kaniyên kibrîtî di herêmên ku piraniya kevirên wan Kilsî yan kêç. Kilsî yan kêç. Bin erda wana kê yan kilsî yan kêç be. Yani herêmên piraniya herêmên go piraniya kevirên wa yan kêç yan kêç yani kilsî. Ev di çav ev çavkanî kilsî de kom dibin yani ew kêça go di binê erdê de kom dibe di Hêdî hêdî ev kêç çi dibe? Hêdî hêdî ev kêç em bikarin bêjin di aliyê kîmyayî ve dihelê, dihelê û û derdikeve ser rûyê zemînê. Dema ku ew av dihelê bi wa kevirên kilsî û kîj de ê dinê erdê de, dema ku ava înakê helandina wê avê pir dibe, li vê dekê derdikeve ser wê erdê teqîn dibe û weke çi? Weke kaniya simoqiya. Em jî ya xatûniyê li ser kaniya û li serê kaniyê jî li vê dekê kaniya serê kaniyê jî heye. Ev kanî gelekî nexweşiya weke romatîmîs çare dike. Kemînak me dawa weke kaniya Simoqya û kaniya serê kaniyê jî ev her du mînak in. Erda ku ev kanî jê derdikevin erda înakê divê binê erda înakê kêç bê wekî dî jî yani kilçî bê û wekî dî jî em dikarin bêjin dema ku ev kêçbûn gelkî kom bê û ava înakê ev di hundirê wa keve ev kevir têne helandin pirbûna ava înakê di binê erdê de vê dekê teqîna vê dekê kaniyên volklozî têne çêkirin. Weke kemîna kaniya Simoqiya û kemîna kaniya kaniya serê kaniyê. Niha gon vê erdê dibînin tê xuyakirin weke kaniya foloklozî, ev kaniya foloklozî vê tê xuyakirin. Ev kanî em dikarin bêjin li vê dekê ew binê vê erdê de ev helanbûna vê kevirên va kevirên kîç ê gotên helandin li vê dekê ev ava got çê dibê hino hino demeke dirêj re em behs dikin demeke dirêj re li vê dekê ev kaniya got derdikevê ser rûyê erdê. Ev kaniya ya siyem bû. Li vê dekê cem ev her sê cûreyên kaniya ê gotine xuyakirin ser rûyê erdê. Cem jî li vê dekê ev ev avên ku bi xwe re derdikevine ser rûyê erdê. Em avên ku bi destê mirova têne destê mirova derdikevin weke bîr ew taban bîr ew koncala ku bi destê mirov tê derxistin ava bin erd dikolê û ew bîra asayî yan bîra irtîwazî çêdibe. Bîra irtîwazî yan bîra asayî dema ku ava bin erd di nava navbera du qatan de derbaskirî bî, me ji wir ev mînak derkir, dema ku ava ava bin erd navbera du qatan de bê, du qatan de bê, li vê dekê asê dimênê, taban ew ava ku bin erd asê dimênê ne ne dadikeve jêr ne derdikeve jor, yanî ew av tê girêdan, tê girêdan neqeba du qata de, neqeba du qata de ew av tê girêdan. Û dema gurov gurov mirov kûnekê di qata jor de bike yanî mirov ku ew wê qatê bikolê av ji ber xwe ve derdikeve li gorî asta avê bir erd bilind dibe û ji rûyê ezemînê bilindtir dibe. Yanî ev av dema ku mirov wê qatê dişkêne yan dikolê jî ev av vêce ji xwe re derdikeve ser rûyê erdê ev bîrên irtîwazî jê tê gotin. Û ev wana ku bi wer tê xuyakirin li gorî ew qatên qatê têne xuyakirin wekî dî jî qata ku ava bin erd tê de asê me ye. Li vê din ha cema xwendekarê me jî cema gol hene. Gol û çêbûna gola. Gol jî ew jî av in ku ser rûyê erdê ne têne xuyakirin. Ser rûyê erdê têne xuyakirin. Gol û çêbûna golan. Ji kombûna avên di çalên kûr yên ser rûyê erdê re gol tê gotin. Çêbûna avên ê ku ser rûyê erdê ku çêdibin li vê de gol tê gotin. Dema em bêjin ino golek gola gola Xezer li vê dekê hinek jê re jê re dibêjin derya. Ew yanî gorî mezinbûna înakê. Ne ew nake gola. Çima gola? Kewn ew gol bûn derdora înakê li vê dekê bêjahiya. Di hundirê parzemînê de ser wê parzemînê hatiye girêdan. Gola Xezer, Gola Baykal ya li Rûsyayê, Gola Viktorya ya Golê Frîqayê, Gola Lot yan Gola Vemirî, Gola Lot yan Gola yani gelek gol ser wê erdê hene. Em dikarin yani ev mînakê ku min ji wir behs kirî gelek ser wê erdê hene di hundirê bêjahiyê de ne. Ser bejahiyê ne hatine girêdan. Ema ku em bêjin derya weke deryayê spî, ev deryayê spî di vê dekê vê dekê tengavekê bi Okyanosa Atlas ve hatiye girêdan. Ev nakê derya ye. Ema gol ser wê bejahiyê ye, dever derdora wê nakê girtiye, ev nakê jêr dibêjine gol. Ji kombûna avên di çalên kûr yên li ser rûyê erdê re gol tê gotin. Girêdana golan bi deryaya tune re ye. Girêdana golan bi deryaya tune re ye. Ew golên ku ser rûyê erdê, ser rûyê erdê, ser rûyê parzemîna, ser rûyê parzemîna ew gol girêdana wê nake deryaya tune ye. Gol di çalên çêbûnê de çêbûnê de ji kombûna avên yên li cîhanê ku ji aliyê mirovan ve pêşî ve li avê li avê hatiye girtin û pêk hatina gol ser rûyê erdê weke golên xwezayî golên bendava. Du cûreyên golan hene. Golên xwezayî û yan dî golên bendava. Golên xwezayî ê ku di xwezayî de hate çêkirin yan ew gol ew erd hatiye tewandin ew hatiye şikandin qonçalek çêkiriye û dema dirêj de li vê dekê avên ku diherikin ser wê erdê di ji bilindbûna ser wê çiya ser wê platoya wina kê ew av herikê berê xwe daye wê golê ew gola hatiye çêkirin yan jî gol bi destê mirov hatiye çêkirin weka golên ku ber bendava. Bendav mirov ber çemekî çêkiriye li vê dekê hatiye golek çêbû ev gol bi destê mirov hatiye çêkirin. Vê dekê em cudeya ku mijor dijin golên xwezayî yan golên bendave bendave. Çêbûn û taybetmendiyên wan jî hev cude ne. Golên xwezayî ku di parzemîna Asyayê de jî pir pir rûberên wan jî hene zêde ne û carna jî carna jî em dikarin bêjin dibêjin derya yanî carna wa gola jî dibêjin derya ji mezinbûna wê golê jê dibêjin derya. Got di rewşa korta girtinî de ne nebûne nebê derya yan gol jî kewn ew gol ser bêjahiyê weke me ji wer gotî ser bêjahiyê di rewşeke girtî de ye jê nabêje gol. Vê dekên hek ke dimîne du wana jê tên xuyakirin golan xwezayî ev gola xwezayî ya ji wer tê xuyakirin li vê dekê golan bendavan ê got ev bendav pêr hatiye çêkirin ev bendav got tê xuyakirin hatiye çêkirin ev golên bendava jê tê gotin. Ev gol û çêbûna golan e. Xwendekarê me hêja me got du cûreyê me ê gola hene, golê xwezayî û golên bendavan. Golên xwezayî destpêkê de me got golên xwezayî bi bendora tevgerên tovila erdê tektonî çêdibin. Yanî ev golên xwezayî dema go dema go devereke go weke em bêjin şikestinek yan weke dibêjin deverek go tewandî yan go meselen em bêjin deverên meselen çiyayî ke mînak em bêjin deverên çiyayî wê dekê ew erd hatiye tewandin yan hatiye şikandin li vê dekê kortek çêbû ew çalek çêbû li vê dekê golên xwezayî yan volkanî bin yan qeşahî bin yan avên sedemên avên diherikin yan pêlên pêlan de çêdibin. Çawa ku cêderên ava ji xeta şikestî, ava ku şikestî vê dekê bendor dike û hêmanên di çêbûna golan de diyar ke golên ku ji ber ji ber bendor bûyerên cuda de çêdibin. Ku cûreyên golên xwezayî yanî ke ku cûreyên wana ke cûreyên golên xwezayî destpêkê de golên tektonî. Golên tektonî ev gol di encamên bûyerên çêbûna parzemîna de yanî epirojenik em nake yanî ke musteleh ke yek latînî ye epirojenik di parzemîna de ser wê erdê ji hev ketîne yan jî kombûyîna ava di çalan de pêk tên di cihên de di cihên de golên weke goleke mîna gotina gola Hezar wekî dî jî ya Lut yan Baykal yan Çîlîdar yan Victoria golên Tektonî na bi vî awayî çêdibin. Golên ku di va wana de bor têne xuyakirin weka Gola Hezar, wekî dî jî Gola Baykal, wekî dî jî Gola Victoria, Gola Lut. Ev ke mînak em ji wir dibêjin ino ev golên tektonî ne. Ev golên tektonî weke me gotiya di sedema şikandinê de an sedema di wê derza ku di erdê de çêdibin yan jî di di herêmên çiyayî de an jî di erdê Deşta de li vê degê dema ku erd tê tewandin ev ava ku qeşa yan ku berfe ya ku baranê dihelê ser wê ser wê erdê di vê golê de xwe digirin ev gola ku ser parzemîna çêdibê û kemîna ku me ji me gotî di va wana de dijwar tê xuyakirin û golên xwezayî piranî ser rûyê erdê hene yanî digihê em dikarin bêjin digihê du milyon gol ser wê tevayî ser rûyê erdê. Ke golên qeşayî wekî dî jî golên ku di herêmên hênkî de wekî hênik de wekî dî jî golên ku ser xetan ev qatberê çêdibin ev golên tektonî. Ev cûreyek cûreyên golên tektonî cûreyên duwa golên golên volkanî. Golên volkanî dema ku volkan Ew volkana ku teqê û demeke dirêj de ew ku volkan vê ben vemirî, yanî ew volkan nema teqê, vê dikê di wê xonçala volkanê de ew ew kort çêdibê, ew korta ku jê re dibêjin, ew kort korta golên volkanî ye. Golên volkanî. Li qadên volkanî yên bi avê tijit bûne di çalan de teqîna volkanî yanî di wê teqîna volka cihê teqîna volkanî de pêk tê. Di Kurdistanê de kemînek jor behs kiriye, di vê dekê di Kurdistanê de li ser çiyayên Nemrûd, ser çiyayên Nemrûd, ew çiyayên Nemrûd li vê dekê di teşeya teşeya heyvê de tê goleke Carter yanî ew çiyayên Nemrûd teşeya nake weke kemînek teşeya nake weke teşeya gola Carter. Carter yanî ceme gola Carter weke vê cureyê weke vê cureyê ev gola Carter ev cureyên gola Carter hatiye çêkirin. Pêk hatiye. Her wiha li bi çiyayê Sîpana Xelat çiyayê Sîpana Xelat jî gola Agrî goleka volkanî ye. Gola Agrî goleka volkanî ye. Agrî ser çiyayê volkanî ser çiyayê Agrî goleke volkanî çêbûye û yan jî di cihê gola Agrî de jî golna Qeşayê jî hene, nêzîkî wînakê jî hene. Ava ku dihelê, berfa ku dihelê xwe li wê golê digirê. Ev gola cureyên gola du e, gola volkanî jêr golên volkanî, golên volkanî weke me ji ber behs kirî xwendekarê me, golên volkanî cihê teqîna volkanê de çêdibe, ew gola ku tê çêkirin ava ku di xwe li wê golê digirê, ke mîna ku me ji ber behs kirî weke gola Nemrûd, weke gola Carter jî ya ku ya ku di Amerîkaya Bakur de jî ew jî tê diyarkirin di vê wana ku ji ber tê xuyakirin. Cureyên gola siya golên qeşayê. Golên qeşayê weke hûn zanin in û golên qeşayê di herêmên hênik û bakurê herêmên hênik de weke Kanada, weke bakurê Ewropayê jî, weke dî jî bakurê Rûsyayê de jî li vê dekê ev herêmê ku piranî golên qeşayê di va herêma de hene. Çima? Lê no ew herêm li ser groverên ser groverên xwelçemserê dikirin, vê dekê golên qeşayî piranî hene. Li vê dekê ev cureyên golan di encamên herkîna şemtîna qeşayê de çêdibin. Ew herkîna qeşayê ya gol xwe li wê golê digirin, sedemên herkîna qeşayê de çêdibin. Çalên got di encamên bûyerên tektonî de çêbûne, ew çalên got sedemên tektonî çêbûne xwe li xwe li wê çalê digirin, ew ava got helê xwe li wê çalê digirê. Di cîhanê de herêmên ku ji aliyê golên qeşayî ve her dewlemend in weke Kanada, weke Bakurê Ewropayê li ser lûtkeya çiyayên Agrî jî û Sîpanê jî. Çima ser Agrî û Sîpanê jî? Agrî û Sîpanê jî ew jî dikeve nêzîkî nêzîkî weke Qarsê, weke gola deryayê Reş Ew nêzîkî herêma Çemserê ye. Li wê de kem bêjin sarbûna zêde û bilindbûna zêde ew berfa ku li wa çiyayê dibarê li wê dekê ew berfa ku dihelê xwe li wê golê digirê ew jî dibê dikeve cureyên golên qeşayê de. Weke Agirî Sîpan wekî dî jî me ji wer behs kirî Kanada û Bakurê Ewropayê jî ev golên qeşayê piranî li va herêma hene. Ev her sê cureyên xwendekar me her sê cureyên ku me ji wer behs kirî, golên vulkanî, wekî dî jî golên qeşayî, wekî dî jî golên geliyan, ev her sê golên ku têne xuyakirin. Golê bendavan çêkirî, golên ku bi distê mirov çêbûyî. Golên ku bi distê mirov çêbûyî, ew bendava ku ber çemekî kem bimîne ya kem bêjin bendava Reqayê, ew gola ku berî çêbûyî, bendava Mûsilê, ew ew gola ku berî Baş mînakê çêbûyî. Gelek bendav ser wê erdê hene ke mînak me cor behs kir. Ev gol ser çeman ji aliyê mirova ve bi armanca cûr bi cûr li paşî bendava hatine çêkirin. Ji avên ji van ji van re golên çêkirî yan jî golên bendavan têne gotin. Golên ku berî bendava tê gotin. Di nava welatên Rojhilata Navîn de li vê dekê welatên herî pir pir bi cem Wekî dî jî çem û kaniya jî Kurdistanê ye. Mercên xwezayî yên Kurdistanê ji çêkira bendave bendavên re pir destdayî ye. Ji ber ku navîna bilindahiyê yanî navîna bilindahiyê li gorî asta derya li vê dekê Kurdistan piranî bilind e. Bi qasiya 10,000, 10,500 bilindbûna înakê li gorî asta derya 10,000, 10,500 mitre herkîna çeman jê çêkiran bendava destdayî ye. Weke çemê Furatê, weke çemên Dicleyê, weke cemên em bêjin gelek cem çemê Sîpan gelek çem hene. Em dikarin kemînak weke ev wanê ku bor têne xuyakirin ew bendava ku çêkirî, ev bendava ku çêkirî û ev gola ku berî nakê tê xuyakirin. Wekî dî jî ev bendav ya ku hatiye çêkirin ew gola ku berî tê xuyakirin. Ev golên ku bi golên bendava ku bi destê mirova têne çêkirin golên bendava jê re tê gotin. Niha xwendekarên me ji min dikarin behs bikin ino sûdê ku ji wateyê va gola têne girtin ew armancên ji avakirina bendavan çi ye? Destpêkê de armancên ji avakirina bendavan çi ye? Yek jê peydekirina ava vexwarinê. Ava vexwarinê yek jê ye. Ava vexwarinê yek got dê yekî mirov e. Helbirîna ernêcê. Helbirîna ernêcê yê ku ji va gola çêdibin weke bendava Reqayê û avdana qadên çandiniyê. Çandiniya gol li nêzîkî va gola çêdibê ji wê re jî gelekî girîng e ji bo astengkirina lehiya û şemtîna. Ew çemê ku piranî ya çemne hene di biharê de piranî piranî ava wan nakê zêde dibe. Çemne hene di havînê de ava wan nakê zêde dibe. Çemne hene di zivistanê de ava wan nakê zêde dibe. Li gorî herêma gotê de weke kemînak em bêjin çemên Furat. Yani di biharê de ava wê nakê zêdekê piranî zêde dibe. Yani ew bendav çêdikin ji bo wê lehiya li. li wan bajarên derdorê nake ew pêşê nake pirsgirêkê lê neke. Sûdên ku ji golan têne wergirtin ev in. Sûdên ku ji golan, golên ew ku me ji we behs kirî, golên xwezayî, golên golên ê bendevan, avdana qadên çandiniyê destpêkê yek ji we nake, destxistina avên avên vexwarinê yên dua, wekî dî jî destxistina Berhemên avî weke masiye, berhemên ku di hundirê va golan de û destxistina berhemên weke xwê û sodya, ew xwê û sodya di hundirê va gola de û dî wekî dî jî di veguhastinê de jî wekî dî jî di veguhastinê tê xuyakirin. Xwendekarên me hêja em dikarin bêjin ino bi wana me îro bi dawî bû. Xwendekarên me hêja weke me behs kirî armancên ji avakirina bendavan wekî dî jî Sûdên ku ji golan têne wergirtin ev sûd weke têne xuyakirin bo re wekî dî jî armancê wî nake. Dawiya wana me de em dikarin behs bikin pirsên nirxandina ku tê xuyakirin bo re ji vê dekê pirsa destpêkê de çi cudahî di navbera kevirên derbaskirî û yên nederbaskirî heye? Kevirên derbaskirî û nederbaskirî heye û hin mînakên li ser her du cûreyên keviran. Kevirên derbaskirî me gote çavkeriyên wan pir in. Ke mînak weke çekevirên dûrdeyî û kevirên nederbaskirî weke kevirên granît, wekî dî jî ê krîstal. Ev nakê pê çavkin ev nakê. Cudahiya li ser her du û cûreyên keviran weke cûreyên keviran weke kevirên agirî, weke kevirên krîstal û kevirên veguhertî ev kevirên ê ku nederbaskirî ne. Û kevirên derbaskirî weke kevirên kîç ê kilsî ew jî kevirên derbaskirî ne. Gêderên avên ji xeta şikestî go derê ji ku derê ye û çem çima avên wan germ in yan jî kenzên ve dewlemend in. Çima ava wan germ e? Kewn jî ji binê erdê tê ji ji qata ji qata nêzîkî qatên germ tê li vê dekê ew ava go ew ew şikestina go çêdibê li vê dekê ew ava go derdikeve ser wê erdê ya bin erd Ev av germ e û wekî dî jî kaniyê nakê pir in, dewlemend in. Ew kenzê wan nakê ku kenza ji wan derdikevin ew ji wan dewlemend bin. Wekî me gotê wan nakê jî wekî me got ino ew nakê piranî ji nexweşiya re jê sûd tê girtin. Sûda ku ji bendavan têne wargirtin ew niha me ji wan behs kir. Bendavên ku çêdibin sûdê ku têne girtin wekî me got ava vexwarinê û ya çandiniyê wekî dî jî Yan masiyên gontê de ev sûdê gontê jê girtin. Navên du bendavan ser çemên Furatê weke çemên Reqayê weke çemên Mûsil ev her du çem çemên hatine avakirin. Ev pirsên nirxandinê û em hêvî ne ku xwendakarên me va pirsa ji xwe re vegerênin û waneyê ji xwe re vegerênin. Çareserî çareseriya va pirsan di hundirê wana wanakê de ye. Em dikarin bêjin ino wana me dawî bû. Wana me bi dawî bû û wekî dî jî em dixwazin yanî xwendekarên me vê wana xwe vegerên û pirsê xwe çareser bikin. Saeta we xweş wekî dî jî hûn kêfxweşîn bin înşallah.